شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Lê destpêkê di spasiya we dikim û spasiya parêzgeha Şamê dikim ku alîkariya xelkê taxa Kurda Heyî Lekrad Dîmeşqî kirin ku vê ahenga Newroza hanê li dar bixînin. Spasiya hemû kesê beşdarî vê roja dîrokî ku li ser gelê Kurd bi taybet û li ser gelê Sûrî bi gelemperî Ev rojeke dîrokî ye, kêfxweşî ye. Ev Newroz, Newrozek fermî ye. Piştî biryarnama reqem 13 a berêz Ehmed Şerî derxist we ya yanî wek bingehekî kêfxweşiyê bû ji mafê miletê Kurd. Yek jê wan xalê sereke Newroz wek cejneke fermî li ser seranserê Sûrî, em hêvî dikin ev Newroz bi xêr û xweşî derbas be. Newroz mîna roja nih e, piştî rejîma Esedî faşîst ket, ew rojê xweş li pêşiya miletê Sûrî bi heme pêkhatê xwe vekiriye, heme bi hev re yek rêz, yek doz ku Sûriyekê xurt ava bibe. أول شيء جلسنا مكتي بيروز دكم وأب عيد ما حصل أم في احتفال دكن وأم وقت نصرة جمرية وأم قلتي يعني إنه مبسوط إن في احتفال إيصال الشامي بري إنه مجي محروم بس إيصال الحمد لله يعني إنه با إنه رمزك نهج مر تقدم جبن ولش حياته إنه الشامي يعني أب رمزة هان قبكي جمر باش يعني قومية ما أبا هان سر هوية ما تعبرينه. نصر إنه رمزة تحريرة ما بو. إنه وك إنه نصرك نهديتي ونصرك نهم. îro roja Eyda Newrozê 21 mehê ye em îhtîfal dikin di vê eydê em bendî vê rojê dimînin ji bo em îhtîfal bikin em tiqûsê xwe bimarisînin ev roja han gelek muqeddes li cem me em agir vê dixin agir yanî quwet e yanî îlham e berê siqûtê nîzamê em mehrûm bin ji vî tiştî netehiştin em tiqûsê xwe bimarisînin piştî siqûta nîzamê em karin bimarisînin û em karin herin û bên em dihtefilin em tiqûsê xwe kiştikî dimarisînin em natirsin ino kes bê me bibe bê hûn me bi îhtîcaz bikin.